Ji bo we temaşevanê hêja ji bernama me ya Turkê Pirsa em ê her tim li pêşiya we bin roja duşemê. Her heftî jî em ê pirsê xwe li nava Rojava belav bikin. Ka vê hefteyê jî em ê pirsê xwe li nava bajar dîsa belav bikin. Kam bi hev re bernama xwe bişopînin. Merheba ji te. Hele xal ser çavê min hele. Tu çawa yî? Wala baş elhamdulillah ji fedla Xwedê re. Em dikarin te nas bikin? He ez Ednan Îsa me, bavê Çeto me. Oy ser çavê min. Ji xelkê bajar e? He ji Qamişlo me. Tu kevn li vir ê yan jî tu niha li vê derayî? Ez li Qamişlo çêbûme. Tu li Qamişlo çêbûyî û tu li Qamişlo mayî? He. He baş e. Ez ê ez pirsa dipirsim nava milet. Ez ê pirsa xwe ji te bikim. Heger te bersiva a rast vegerand ez ê diyariyekê bidim te. He bêj. Tê hazir be? He he. Înşallah. Em ê Efrîn di kîjan salê de hate dagirkirin? Ne levin. Bes sê şter dibêjim niha. Di 2013, 2015, 2020, 2018. Ez dubare bikim dîsa. Efrîn di kîjan salê de hate dagirkirin? Wextê te dî êrîş li wê dera çêbû xelkê Efrînê koçber bûn jê. Di kîjan salê de bû? 2013, 2015, 2018, 2020. 2015. Tu dibê 15. 18. 18. We ka wer vê dera. Wer te got de ka wer wer. Ka wer tu jî vê dera. Te got te got çi? Te got 1000 û çend? Em herin cem hevalê me. Te got 1000 û çend? 2018. 18. Tu naguherî. Ne 2018 yî. Tu çi tu tiştekî ser zanê di kîjan mehê de bû çawa çi çê bû yanî. Ne ma 2018 ma em zanin ma. Her kes zane 2018. Ne 2018. Xwe miletê Efrînê ji wir koçber bûn hinek li vê deranê yanî li nava Rojava bi giştî manê Şehbayê yanî tu dibêje 2018. 2018. Xalo tu jî wek wî dibêje. Ez jî wek wî dibêjim. 2018. Ji bo xelkê Efrînê hûn çi dibêjin yanî? Ew koçber bûn ji bajarê xwe. Em Xwedê hevalê we bû. Şere vegerin bajarê xwe bi xêr û selamet. Em ji vî zilma Erdogan xelas bin. Ji xwe zilma Erdogan yanî heta wek we got yanî heta niha jî berdewam in e. Ew êrîşê xwe li vê dera dix yanî va. Xortê me şerpeze bû, malê me şerpeze bû. Elhamdulillah. Înşellah Xweda kî me heyî ji warin. Gotina te dawî tu çi dibêjê xalo ji bo? Ez bê sed rehmet tirba şehîda gişa bû. Ewel şî ez silava li şehîda û ca dayika şehîda gişa dikim. Em jî gelekî spasiya te dikin. Tu her hebî înşallah. Em gelekî kêfxweş bûm sihbeta te. Ev jî diyariya me ji bo te. Pîroz be. Ser serê min. Tu her hebî. Tiştekî dawiyê dixwazî bêjî? Ez dibêjim Fatîhakê lawkê min bixwînin û hew. Înşallah înşallah. Temam destê te sax be. Spas. Merheba اشتر مرحبا اهلا وسهلا دادا چاوای خاله ایجا ساق بيادي خوش ترى حالة تي الحمد لله کارم شكرا. کن ترونه كرم بك صاحبي كرم داره امور چاوای تو باشه باشه. خیر خیر خوش تشتك ترازی. تنه ما تشخور نکی صحبتات يا اهلا وسهلا سر شعبي سپاس دکم تو چه تو چه دکی تلفرونشتی والله خوام ام نخوشن وجكارم كارتنا وام رونشتين ما ميش رونشتین. اري والله باشه خدای روژیا واجی قبول بکه خوش ترازي بي خدي وش بروجي. خدي تعالى وبسترينه صعب سپاس وين دکم خدي بوربي صعب ام ام پرسا دپرسن ناوا ملت ملت روژاوا بگشتی ام سوالا دکن ایگی برسوا ما یعنی برسوا ما راست ده ام دیاریه که دنوان اگر te bersiva me rast da em ê diyariyekê bidin te jî. جامير Em dikarin te nas bikin destpêkê navê te çikijan bajarî ye? اش قامش لومه نافم صالحه Ah, serçam. Zû de li Qamişloya tu nehatî. نا والله بريد البيدك اه Yani tu neçûyî gund ma gunda te. بري والله القنداجي مامي Ma gund nexweştirin ji bajara. اي والله بري خوشتر بو انا نا Bajar. Ana bajar. Çima çi çi ferqî ya berê û ana? Xwedê ana gund xweştir ji bajêr. Gund xweştir ji bajar. E. Berê bajar xweştir bû ji gunda. E. Berê mesrûf, adet, şixul, emel, erzanî yê ana tiştik tune. Ha. Qenîna gazê wer her bi 150 hezarî bikirin ma ka ka bi 150 hezarî şixulin rojê. Ama berê jî gund xweş bûn yanî gund wek xwe mayê. Gund heyat e. Roja Xwedê Teala xulqat. Kengî tu bixwazi xidra te heye, kengî tu bixwazi pezê te çi bike e rast. E. Em vegerin em ê pirsa xweş te bikin. Heger te bersiva me yê rast da îşallah tê bide. Em ê diyariyekê bidin. Îşallah. Çê dibe? Çê dibe. Belê. Em ê niha pirsa te derxin. Navê nivîskarê Kurd Cegerxwîn. Cegerxwîn nas dikine? E. Navî rast çi bû? Xwedê navî nizara. Musa, ez îş ter bêjim. Musa Hesen, Ehmed Hesen, Şêx Mus Hesen, Cegerxwîn Hesen. Cegerxwîn Hesen, rehma Xwedê lê bi zilam ser pozê wî re heram bin. E. Tu nebêjî. Min çaya wî vexwariye. Tu çi? El ber pez bûm. Avatiya we hebû yên. El ber pez bûm pezê melvêtkê bû vir tune bû heya hepsê xanî tune bû. Min dibir wir pezên vir diçû vir diçû wî jî rast şivkê alî min vedigerand. Heya saet dibû 11 ba malê dikin digot çayekê ji me re çêkin. Çayê çê dikirin tanî min wî çayê vedixwar digot xwarzê Pezê xwe bi malê bi wextê dotina wî. Erê wallah rehma Xwedê lê be. Rehma Xwedê lê be. Yani tu nas nakê navî rast çi bû. Na wallah. Yek ji vana hilbijêre. Musa Hesen, Ehmed Hesen, Şêx Mus Hesen, Cegerxwîn Hesen. Xwedê xwe min nas nake. Nas nake. Na wallah. Tamam em gelekî spasiya te dikin ser sohbeta te, te her hebî inşallah. Xwedê li we be û Xwedê ji we re. Em em werin cem te. Te te bersiva wê pirsa me da. Tu çawa yî? Wala sağ ol sağ ol. Bigorîne Musa hatin cem te tu ser karê xwe yî. Tu li vir kar dikî ne? Belê baş e. Navê te bi xêr? Şêx Mus. Ser navê wî nayê. Ser navê wî ye. Eywa. Ha Wama cewab musbeqen qebl sual me da. Ne, na ez ez ê pirsa xwe biguherim vê carê. Ez nefsa pirsê ji te nakim ber got tu zanê. Te gotî. Destpêkê em bêjin li vê dera te got tu kar dikî ne? Baş e quwet bi ji te re destpêkê. Em pirsa dipirsin te dî bê me çi mijarê vekir belkî. Ez ê niha pirsekê ji te re derxim. Pirsek cuda. Şaristanek bi navê Pawe li kîjan pirçê Kurdistanê ye? Bakur, Başûr, Rojava, Rojhilat. Şaristana Pawe li kîjan perçê e? Li kîjan perçê Kurdistanê? Li vê derê, li vê derê çêkirine. Rojava? He, li vê derê çêkirin, Rojava çêkirine. Tu dibêjî Rojavayê? He, tu jî heta anê dûr li hevdû nêvî bikin dûr e, caiz e. Te çi bike? Min got em dûr caiz e li hevdû nêvî bikin. Yani musaadê bû carê. Çê nabe. Ez ê dîsa, ez ê dîsa dubare bikim. Te got li Rojavayê, te bihîstî Rojavayê? Wellahî wilo li ber guhê min dikeve zêdem. Qey wilo ne gelekî tilam ser ev e? Şaristana Pawe. Te got Pawal Tirkî heye. Pawal Tirkî heye ew Mihemed Seîdê Newresî qala Pawal gelek carî dike li Tirkî. Pawal Tirkî. Tu dibêjî li Bakurê. He, Pawal Tirkî. Bakurê Bakurê Kurdistanê. Tirkî. Tu naguherî. Erê. Wala. Mixabin te şaş vegeran. Em spasiya te dikin ser sohbeta te, te her hebî. Tu dixwazî dawiyê ji min tiştek bêjî? Saxiya û Xwedê Teala we biwefiqîne. Wey sax bê quwet bi ji te re jî. Em spasiya te dikin her hebî. Merhaba ji we re. Hûn çawa ne? Merhaba ji te. Gelekî bi xêr Çawa yî? Merhaba ji te. Çawa yî? Merhaba. Çawa yî? Biborîne me we sekinan. Ya dê tu çawa yî? Baş e. Hûn baş in rewşa we çi ye? Em dikarin we nas bikin. Destpêkê em cem te bin. Ez Ebid ji mintiqa Xerbiyê Şara Şêbûzê. Wey serçava. Merhaba. Ez jî Zubêr im ji Şara Şêbûzê hema bêj. Ha tu ji vê derayê serçava. Tu jî? Xerbiyê min ji Şerîf Redîn. Wey serçavê me. Hûn giş ji bajarê Qamişlo ne? Ya dê tu çawa yî? Elhamdulillah sağ Tu baş e? Baş. Navê te bi xêr? Firyal Xelîl Husên. Wey serçavê min. Ez gelkî li we dû dirêj nakim belkî karê we jî hebe. Dikar bor vê dera ji kerema xwe. Sax bê spas dikim. Ez pirsa dipirsim di nava milet. Bernama me Turkê pirsayê. Ev Turk min reyê min pirsê xwe xistinê û min diyariyê xwe xistinê. Ê gi bersiva me. Diyarîk pê re ye. Dirist e. Yanî e yanî ez ê pirsekê niha ji we bikim. Yek ji we rast vegeran zê diyariyê bidê me. Çê dibe? Kerem. Hûn ê hazir bin? Înşallah. Ya dê tu jî kari vegerî. Navê diya Evdalê Zeynikê çi ye? Êm sem derbas nebî bi rastî. Ser te derbas nebî. Tu lê venegere ha. Na. Eva yek kişê kurdewartiyê kevinê fliklorî bi rastî sem derbas nebî. Em ê ana ji adê jî pirsin belkî adê zanibe. Ser min jî derbas nebî bi rastî. Tu jî na. Xort ser me derbas nebûye. Tu dibe çi adê? Ev jî zehmet e nizanim. Zehmet e? Temaşevanê me nî hêja. Miletê me dibêjin zehmet e yanî ew bi xwe diyar e. Rastî diyar e belkî ji me re ne diyar be. Ji ber me nekirî kar ji xwe re. Ha ez bêjim. Edûlê, Zeynê, Leyla, Zînê. Tu çi dibêjin? Edûlê. Tu dibê Zînê. Ê te tu dibêje Zînê. Te got çi? Ka dîsa bêj. Edûlê, Zeynê, Leyla, Zînê. Yani ev Navê e yek ji wan. Bes ka a swala ewil bêj. Navê diya Evdalê Zeynikê çi ye? Edûlê, Zeynê, Leyla. Zeynê. Ka bersiva kê derket biraz. Te got. Zeynê. Te jî got Zeynê. Ya dê te got çi? Min jî got Zeynê. Zeynê. Xêre we nas nekir mane ew bi xwe danî danî Evdalê Zeynikê. Em me got ê me. Wala we negot, te negot te şaş got. Te got, te got Zînê. E, wî jî got Zeynê. E, Evdalê Zeynikê. Navê diya wî Evdalê Zeynikê. Ji xwe Evdalê Zeynikê her kes wî nas dike. Yanî bi nav û deng e. Yani wekî wekî Homeros tê naskirin yanî ew bi xwe. Evdalê Zeynikê jî bi navê ciya xwe tê naskirin. Zane emrî çi qeyse bû wextê jiyana xwe ji dest da. Pir ma ha. Emrî pir ma heta 110 sal ma. Emrê wî dûre jiyana xwe ji dest da. Navî Evdalê Zeynikê ji xwe navî wî yanî kunya wî bi Zeynikê bi ca xwe tê naskirin. Te dî hinek miletê me Kurd jî nêviyê wan vê dera tu dibê filankeso lawê filankesoyê ne? Ev jî bi navê ca xwe tê naskirin. Em gelekî kêfxweş bûn sihbeta we, tu her hebê. Ev jî diyariya me ji bo te, wî me enû te vegerandiya rast. Em spasiya te dikin. Hûn her hebin, em spas dikin. Ser çava. Merheba Şter Xalo. Tu çawa yî? Baş im. Çi halê te yî? Wallah tu Karim cem te rûnê? Na ji bo çi? Muşkile tune? Na bes te Ez rûnenêm. Na te çi sualê ji Min ê sualekê ji te kiriba. Ê. Em ê nîqaşê bikin, ez ê pirsekê ji te bikim. Ê. A rast te vegeran ez ê hediyakê bidim. Na yala ka bêj. Ez rûnêm. Rûnê tu xwe. Te, te got rûnenê. Te ji min got rûnenê. Na dravê tune na. Na, na. Xuya nake, xuya nake. Wallah xuya wallah. Na, tu li vê de ra kar dikî? Na wallah ez kar nakim. Ha, tu hatî vê de rûniştî cem wan. Rûniştîm cem wan. Ha, baş e. Em dikarin te nas bikin navê te bi xêr? Navê min Şêrgo. Wey ser çavê me, tu ji xelkê bajar î? Ez mala min Hawayê. Tu li vê derê yî? Wela baş î, cê mala te xweş e ha. Ha, kerem ke cê me alo sala. Sağ be gelekî spas dikim. Ez ê pirsekê ji te bikim. A rast te vegerand ez ê hediyakê bidim. Ê de ka, na. Çê dibe? Û te neda me tê çi bidime? Ha, hema tu ez ê Tê çi? Hûn bi rojî ne ya fitar in? Em bi rojî ne. Ê ma wela jî fitar in ma bi çê. Ka em ê pirsa xwe derxin. Yalla. Em binerin bê pirsa me çi ye? Şaristana Pawe li kîjan perçê Kurdistanê ye? Pawe li kîjan perçê Kurdistanê ye? Bakur, Başûr, Rojava, Rojhilat? Walla ez bi qey li Îranê, Kurdistana Îranê navê. Tu dibêje Rojhilat e. Rojhilat. Tu tiştek ser nas dike? Na walla tişkî nas nakim. Yani Umî min sefê şeşam xwendî. Ê te çawa? Tu dervî tu dervî bajarê tu dervî bajarê Qamişlo derketî. Ha kuy derket xwaze. Tu çûyî kuy derê mesela? Hesekê heta bi Ras El Eynê jî ez çûm. Tu çû Serêkaniyê. Serêkaniyê jî bi bi slûg û meslûg wan dera gişî ez şixulî min. Ha. Ha min kar kirî heta. Te ew çaxa kar dikir ne? Û niha tu nema kar dikî. Na nema kar dikim. Ez xitiyar bû çû diranê min jina min Na na tîna ciwan e jina jina te rakirî. Jina min jina min diranê min rakirî anaka îca. Qey te çi kirî heta diranê te? Wala îca anaka dora wê ma me sehal me dixin ma çawa bikin. Em ê em vegerin. Yanî te got şaristana Pawe li Kîjan perçeyê Kurdistanê ye? Walla me wilo Te got li Îranê. Min got li Kurdistana Îranê. Rojhilat yani. Rojhilat. Xwe şaristana Pawe yek jê yek jê 14 şaristanên parêzgeha Kirmenşahê ye. Bersiva te rast bû. Xwe Kirmenşahê jî Xwe minî. Navçeya vê jî yani vê şaristanê bajarê Pawe ye. Pawe eywa. Em gelekî kêfxweş bûm sohbeta te. Bersiva te rast bû. Tu umî ya ma te behs kirî ser yanî tu zanî. Erê ez sefê şeşa xwendî 10 sal ez mam heta gim. Ama tu têra xwe geriyayî. Erê wala ez têra xwe geriyame. Tu bê çi? Min kar kiriye edriyat şixulî min gelek kar kiriye yanî. Baş e em gelekî spasiya te dikin. Em gelekî kêfxweş bûm sohbeta te. Gelekî kêfa min jî hat ku hûn ev suala wilo weş min kir. Ez wekî din pê ez gelkî nizanim. Ne, baş ev derket. Erê baş ev derket. Em gelekî spasiya te dikin. Ev jî diyariya me ji bo te. Pîroz be. Sax be, rehmet dê bavê te. Tu dixwazî ji me re dawiyê tiştek bêjî, gotinek te hebe. Ama saeta we xweş û. Tu kêfxweş bû? Ha wala ez kêfxweş. Ev a girîng ev e. Em spasiya te dikin tu here bê. Spas dikim. Biftirî jî ahla û sehla. Ey sax be, spasiya te dikim wek em fitirî bin. Wey sax be tu here bê. Spas dikim. Belê bînerên me gera me jî ya li bajarê Qamişlo berdewam e. Em hîna pirsê xwe li nava milet dikin. Ji xwe pirs û diyariyê me jî di nava miletê Rojava jî hîna berdewam e. Kam bi hev re bin em bernama xwe hîna bêhtir bişopînin. Bînerên me ji xwe endamê me jî li vê dera hene. Merheba ji we re. Merheba tu çawa ye? Baş e welat sax be spas dikim. Merheba ji we re merheba. Tu çawa ye? Tu karî kêmekî nêzîk were ji bo dengê te? Tu çawa ye tu baş e? Xwe dibe em ser karê xwe ne. Em em hatin cihê xwe wellahî me we dît me got hinekî sohbeta xwe bor bikin. Tu çawa yî çawa ne baş in? Em ê pirsekê ji we bikin em gelkî dûdirêj nakin li we. Ez pirsê xwe belav dikim. Ez ê pirsa xwe niha ji we re bêjim. Eger we rast vegeran ez ê diyariyekê bidim we. Ê rast vegeran ji we. Ê rast venegerand hûn ê nanê xwe bidin min. Em sê hebin yanî gerek çend nan têrî me dikin hevalê me yê kamîrevan. Na na şeş gelek in em sê ne ne? Em sê du nan bes. Venegerîn jî me nan bidin. Sax be spasiya we dikim. Ez heneka dikim namê pirsa xwe bê yani dilê xwe negirin, dilê we nesekine. Navê nivîskarê Kurd Cegerxwîn ê rast çi bû? Cegerxwîn hûn her kes wî nas dikin ne? Te got kî? Smaîl. Ez ê niha sê çend nava bêjim bine bê Smaîl nav de heye. Mûsa Hesen, Ehmed Hesen, Şêx Mûs Hesen, Cegerxwîn Hesen. Tu dibêjî kî? Mûsa Hesen. Şêx Mûs, Şêx Mûs Hesen. Şêx Mûs. Te got te berî wê got Smaîl te Smaîl ji ku anî? Afwan, ez şaş. Na na tiştek nabe. Wî got Şêx Mûs, we jî got Şêx Mûs. Te got çi? Tu dibê Ehmed Şêx Mûs. Wî got ez nizanim. Te got Şêx Mûs dest pê kê ne? Şêx Mûs e. Hûn zanin gora wî li ku derê? Te got te got li ku de agahiyê te jê hene ha ka ka tu ji kerema xwe re were vê dere. Ji bo em ji bo em ji bo deng deng her wan jî temaşevanê me. Ka? Hara Xerbî li mala wî de yî. Li hewşa wî xwe de yî. Ha. Tu tiştekî ser nas dike wekî din? Cegerxwîn insankî nivîskar nav û deng. Deng û nav Kurda gişadî. Belê. Û mamostakî ser her kesî re bû û fetra xwe jî meletî dikir. Belê. Ha. Li gund ne, gundê wan e bûn. Hesarê ne? Gundê wan Hesarê bû. Li wê de kir. Li aliyê Tirkî û Xwe di sala 1933 hat yanî hat na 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 ji dayik bûye ew çaxa di sala 1933 li gundê li gundê Hesarê. Tirkî. Piştî wê derket wê dera ji xwe navî wî Şêxmûs Hesen. Bi navê Şêxmûs Hesen tê naskirin û di 22 çireya pêşîn sala 1984 an jî li Swêdê jiyana xwe ji dest da û li Qamişlo hat veşartin. Em gelekî spasiya we dikin ser sohbeta we, hûn her hebin. Ev jî diyariya me ji bo we, me nanê we jî nexwe. Em spasiya we dikin. Na em spasiya we dikin hûn her hebin. Em bi rojî ne ma, em ê çawa bixwin? Piştî iftarê nabe, em ê piştî iftarê dîsa li we vegerin. Em spasiya we dikin hûn her hebin. Spas. Belê bînerên me ji xwe mamostakî me yê hêja û delal jî li vir heye. Merheba ji te re mamoste. Tu çawa yî? Rewşa te çi ye? Em îro dîsa Em îro dîsa bûn mêvanê te. Oy sax be spas. Ji xwe her em tên bajarê Qamişlo bernama xwe çêdikin em tên cem te ji bo temaşevanê me dengê te guhdarî bikin. Tu baş î rewşa te? Xwedê ez baş im yanî heta niha ez baş im ez têm vê dekê karê min ez wek hûn dibînin ez aleta difiroşim û hinek Şagirtê min ez zezat dimana û êvarî em manê ji bo Wala her bijî ji te re. Quwet bê ji te re û Xwedê qebûl bikî jî înşallah. Em rûnê. Kerem kê? Sabi keremdar e. Hevalê me kameravan jî karin cihê xwe çêkin. Tu çawa yî tu baş î? Wala ez baş im, ez baş im. Siheta min jî baş e got. Got emrê min temenê min jî. İnşallah nana tu hîna ciwan e. İnşallah tu her tim baş bimîne. Mamoste Em te dî wekî her tim tu bernama me tu forma bernamê nas dikin e. Pirsê û diyariyê ne. Em ê pirsek hunerî ji te jî bikin. Pirsa me hunerî mayî. Em ê li vê dera li cem te dîsa bernama xwe bi dawî bikin. Em ê pirsa xwe dawî jî ji te bikin. Pirsek me mayî hunerî bû. Me te dît me got me bên pirsa xwe ji te bikin. Ez karim cewabê bidim baş e. İnşallah inşallah tê bidî cewaba xwe. A rast wextê bû tê bidî cewaba xwe. İnşallah. Em ê niha pirsa xwe derxin, em ê pirsa xwe bêjin. Vê cariyê me diyariyê xwe jî guhertine. Em ê diyariya xwe jî bidin te. Çê dibine? İnşallah. Em ê niha pirsa xwe derxin. Hunermend Hozan Dilgeş ji kîjan bajarî ye? Te pê bihîstiye? Xaniqîn, Mêrdîn, Banê, Kobanê. Ew ji Mardînê ye, ew wext Dilgeş hunermendkî nas kir yanî çê nabe ye hunermend wî hunermendî nas neke. Eyameyekî şivan wexta derket ew jî destpêkê gelek stranê ê gerîlî digotin, ê sewrî digot yanî gelek dengbêjkî kêfa me gelekî jê dihat bes zû koç kir yanî. Erê koça xwe dawî kir belê rast e. Yani tu dibêje ji Mêrdînê ye hunermendê Kurd tu zanî ji kîjan malbatî bûn? Ew rast e wana wek tê naskirin huner hunera wa yanî êzîdî ew êzîdî ye. Huner li aliyê êzîdiya bêtir wana dest pê dikir. Cim wana ji ber ki ne şerme bû huner ne şerm bû fege wana êzîdiya ji me bêtir ew kar cî danî. Belê belê. Ji xwe ew yanî wek te got hunermendekî bi nav û dengê di sala 1952 de ji malbateke ezîdî li gundê Fîqîna jêr dibêjin Fîsqîna Nisêbînê ew jî parêzgeha Mêrdînê ye. Bersiva te rast bû. Ji xwe hatiye dinyê û di 11 Adara 2017 de koça xwe dawî kir jî. Belê. Em gelekî spasiya te dikin. Tu her hebî te bersiva me rast vegeran. Em ê li dengê te guhdarî bikin eceba. Em ê karibin ne pirsgirêk tune. Ez karim stranek ji rehmetî Hemed Şêx berî Çendirokî bîranîna wîna bû. Em karin vê vê strankî wîna diyarî we bikin û diyarî janî wîna bijî bikin yanî û saeta we xweş hatina we ser sera Spasiya te dikin em gelekî spasiya te. Dikarî gorî wê xwe eyar bike pirsgirêk cem e tune em ê li hêviya te bisekinin yanî. Agir ber da dilê min tembû pê tu dixane nalînek tê guhê min lê winda û nehane agir ber da dilê min tembû pê tu dixane barik da ser milê min lê barek kî giran e dabû ser ev kulê min hemê derd û bela me barek da ser milê min lê barek kî giran e dabûn ser Hev kulê min hemê derd û bela ne. Kurdistana delalim her kes tê min dixwazî gelek şû xûşe palin min deng da ye benazî Kurdistana delalim her kes tê min dixwazî gelek şû Xweşe palin min deng da ye bînazî Ebûye 22 sal li ser min cengevazî Kurdo re min bixwazî belê min yên serfirazî Ebûye 22 sal li ser min Cengevazî Kurdo re min bixwazî belê min serfirazî. Te saxbê em gelekî kêfxweş bûn dengê te li dinyayê be îşallah. Em gelekî kêfxweş bûn bi rastî bi sohbeta te. Me got jî ji te re em her bênin gerek em bên cem te li vê dera tu dengê xwe dubare bike ji temaşevana jî yanî ji me jî re û ji temaşevana jî re. Sax be gelek spas kengî û xwes ehle û salim kengî tên û meyvan in meyvanê mal in û xwediyê malê in û xwediyê mehelê in. Tu her hebî em gelekî spasiya te dikin mamoste. Ev jî diyariya me ye ji bo te. Sax be gelek spas. Em gelekî kêfxweş bûn tu her hebî. Belê bînerên me ji xwe me sohbetek gelkî xweş jî bi mamostê xwe re kir. Em bi hêvî dikin ku xeleka me ya vê hefteyê jî bi dilê we be. Hetanî hefteyek din û bernamak din û pirsên din bimîn di nava xweşiyê de.